Dembaş temaşevanên şarpirêz niha ez bi awayekî zindî digel we de me li nav senterê parêzgeha Duhokê. Min divêtin behsa hilbijartinê li senterê parêzgeha Duhokê bikim û parêzgeha Duhok jî bi giştî ka di çi astekê de ye. Duhok bi giştî ji sê bazne pêk dihêtin. Sercemê kursiya li sînorê parêzgeha Duhok 11 kursî ye ku 24 berbijêran xwe tê de hilbijartîne bo xula vê carê Parlemana Iraqê û êk kursî kota ye ew jî heft mesîh tê de xwe hilbijartîne. Jimare binkehên dengdana giştî 264 binkeh e û jimare wêzgeyan 1708 wêzge ye bi giştî li sînorê parêzgeha Duhok. Duhok bi giştî 778,140 kes mafê dengdanê hey ku rêja dabeşkirina karta bayometrî 95 ji sedê pêk dihêtin. Tenê 33,000 karta dengdan zivrîne ve bo Bexda ku ew bayometrî encam nedabûn. Ev bingeha Ezalê bingeha Şalîn e ku 365 kes mafê dengdana heyvêrê ku pêk hatiye ji heşt wêzge berê heke hevkarê min harîkar bîtin heke hîn bibînin ku rê beşdarîkirina ji dengdanê li sînorê parêzgeha Duhok bi giştî û vê binkehê ku Ezalê dengdan gelek bi lawazî bi rê ve diçîtin û heta nûke ku ev e zêdetir ji demijmêrê ku nîve nêzîkî demijmêrê ku nîve ku dengdan dest pê kiriye nêzîkî tenê tenha teqrîben 20 kes wisa beşdarî dengdan kiriye wekî dî ta niha kes beşdarî dengdan nekiriye ev jî bo wê yekê dizivrîtin ku dibêjin xelkê nivistiye yan jî ji xew ranebûye û beşek dî jî bo wê yekê dizivrîtin ku ji desthilat narazî ye ku qesta dengdan nekiriye. Ev e zêdetir wekî me amaje pê kirî kajimêr û nîvekê dengdan dest pê kiriye belê ta nûke dengdan li nav Duhokê de senterê parêzgeha Duhok taybet ev ê ez ev binge ku ez ê lê gelek bi lawazî bi rê ve diçîtin belê ev e wan zanyariya bûn ku li nav senterê parêzgeha Duhokê.